Ev civat li gundê Zewra yê bi ser Wêranşara Rihayê ve civatek êzdiyên wî gundî ne. Serên salên nodî de ji ber rewşa siyasî wan gundê xwe terikandine û çûne Almanyayê û niha piştî 30 salan zivirîne gundê xwe. Li gorî ew dibêjin dema ew bûne penaber pismamek wan zeviyek wan firotiye malbata Qerecedax. Lê ew îdia dikin ku malbata Qerecedax weke ku gund bi giştî kirîbin dest dane ser milkê wan yê tapûkirî û rê nadin ku ew di nav gundê xwe de li cihên malê xwe xanî lêkin û gundê xwe ji nû ve ava bikin. Erd kirînin ne nekirînin. Tu kesek nika înkar bike. Yani erd kirînin dewsa xaniyê me nekirînin. Dewsa xaniyê me giş tapînin. Her yekê hatî dewsa xaniyekî me de tapî lê kirin. Ji xwe erdê xwe kirîn bira nav erd maşalê 300 mal çêbibin. Kesek ji wan nabe çima çêdibe ya jî çê nabe. Em uzlaşme ji wan dixwazin yani uzlaşme yani wanyo nar serî yani. Gerçekten wanyo ne baş e. Ya dilêştin û pevçinîn û levxistin û teratoşkênandin û borî û teqandin û ne tişkî doğrî vana gerçekten ne tişkî doğrî. Em dibê em dixwazin em vegerin gundê xwe, ji xirbê me derkevin, xaniyê me ne, ciyê me yê. Malbata Qerecedax jî îdiayên êzdiyan diderewînin û dibêjin. Dema ew çûn xanî û bi berê wan bi giştî wêran bibûn. Ew dibêjin me ji bo ajelvaniyê wî erdî û cihê malên wan ji wan kirîbûn lê wan tapoyên me nedan. Ew dibêjin niha 25-30 malên me di gund de ne, cihê ku em herin nîne û tu zor û zexta me jî li wan nebûye û nabe jî. Genimê wan tê çinîn garisê wan bera bibêjin hûn similkî me dipekînin. Ne şikandina motora, ne mezela, ne borî şikandinê wan hiç alaqesiya me tişkî wan tune. Sıkıntı orta me de tune ew sadece dibêj gund derkevin em nika ji gund derkevin. Bira tapiya me bidin me em ê wê çaxê ji hev dure tişkî bibên. Parêzerên her du aliyan jî dixwazin ku ev kêşe bi rêya hiqûqî û bi aştiyane çareser bibe. Müvekkilê min ê Êzdî mersela ev gund e mafdar in û em dixwazin berî her tiştî bi zulhê ev probleme çareser bibe. Va mesele mesela erd e ne mesela Mislimanti û Ezîditiyê ye. Va doz dadgehê tê dînin. Çi qerar hebe zaten dadgehê wê bê danîn. Tiştê sosyal medyayê tê gotin yek ne doğrî ye. Tevî ku heta niha rewşenbîr êl û eşîrên Wêranşarê hewl dane jî pirsgirêk çareser nebûye. Niha her du aliyên dozdar li hêviya biryara dadgehê ne ku vê kêşeya wan yekser çareser bike. Abdulselam Akıncı Rûdaw. Riha.